Silav gelî bîneran ez Sîrwan Quço me niha li Hewlêrê me paytexta Herêma Kurdistanê. Ev bajar ne tenê bi qeleya xwe ya temen 6000 salî tê naskirin lê her wiha bi wê yekê tê naskirin ku bi sedhezaran penaberên Sûrî û her wiha derbiderên deverên din yên Iraqê li vir in ku him di destpêka şerê Sûriyê de hatine vir û him jî piştî şerê DAIŞ'ê penaberên Êzîdî û yên deverê din yên Iraqê gelek ji wan li Hewlêrê û bajarên din yên Herêma Kurdistanê bi cih bûne. Lê niha rewşeke din heye. Niha wekû em dizanin rewşeke aborî ya xirab li Herêma Kurdistanê tê kirin. Nirxê dolarê Amerîkî hember dînarê Iraqî bilindtir dibe li vê dekê li gor bazara xwecihî hem li Kurdistanê û li Iraqê bi giştî. Ji ber wilo gelek penaber niha hizra wê yekê dikin ku li alternatîvên din bigerin, herin cihekî din. Em li gel hinek penaberên Sûrî li vê dekê li li vê navçeya dîrokî ya Hewlêrê axivîn. Hema hemiya karîbû gotiba bi piştrastî ku derfeta yekê bi dest wan keve ew ê biçin welatekî din, wê hewl bidin biçin Ewropa ji bo paşerojeke baştir û jiyaneke xweştir. Ji ber ku gelek xelkên Kurdistanê bi xwe jî ji rewşa heyî nerazî ne, ew jî li alternatîv û derfetên din digerin.